Dem baş temaşevanên hêja. Em vê carê di bernama hilbijartin 2024 li bajarê Serheda Jorîn Qersê ne. Dengê xwe bide dengê xwe xiyanet neke li qewmê xwe Dengê xwe bide dengê xwe xiyanet neke li qewmê xwe Rak dê zilmê ji ser xwe birîna dil da geleke birîn di dil da geleke Rak dê zilmê ji ser xwe birîna dil da geleke birîn di Qers bajarê zarokatiya min e. Ez dû xewn û xeyalê zarokatiya xwe ketime. Namzetê hevşaredariya bajarê Qersê ne û em zanin hûn Qersî ne û helbestvan in. Belê. Qers, helbest, wêje hûn dikarin me re çi bibêjin? Helbest jiyan e, helbest azadî ye, helbest jin e. Rihê helbestvana vî bajarî da heye. Ewana kî ne? Helbestvan, Edo Dêran, nivîskar, Erebê Şemo. Rihekî vî bajarî heye. Lê belê ez dinêrim ewa riha hinekî kişiyaye. Em dixwazin wî rihî cara dinê bîne holê. Boy wêya Xebatê me yê hebe. Em ê çand û hunera xwe, kultura xwe, em ê sînema, em ê tiyatro, festîvala çêkin, em ê çanda xwe careke din ê bi xurt bînne holê. Ev dem e ev dema me ye partî û hebûna me ye Ev dem e ev dema me ye partî û hebûna me ye. Birêz Qarahan jî pêşiya me hilbijartineke herêmî heye. Hûn jî namzetê hevşaredarê demê ne. Belê. Gelo vî bajarê qedîm da hûn ez bêjim wênekî vî bajarê qedîm me re bikişînin û behsa pirsgirêkê wê ya û çareseriyê bikin hûn ê çi bibêjin ha kurtasî? Bi rastî li salana ev bajarê me îhmal kirine. Em dikarin bêjin ku çar xalê mezin li pirsgirêka Qersê heye. Ev xalana em yek bi yek bibêjin ya ene li önemlî yê zêdetir av e. Belkî hûn dibîsin niha em ber çemê Qersê ne. Em em ber cem ber Qersê ne li dengê avê tê lê belê em nikarin gelê me nikare vê avê zêdetir bigire ne xwarin vexwarin û ne jî ser paqijiyê heye pir kêmasî heye. Bi yanî em dibêjin vê pirsgirikê gerek em çareser bikin. Wekî dinê yê mezin dîsa li em dikarin bêjin ku riyên Qersê û him bi ji bo ereba, ji bo gerê, ji bo meşê yanî pir pirsgirikeke mezin e. Em dikarin bêjin ku felaket e. Yek bi dikeve kolana û li soqaxa ne dibêje em çima vira dimeşin, em ça bimeşin. Yanî felaketeke mezin e, salane îhmal kirine. Wekî dinê yeka dîsa li pirsgirikê mezin em dikarin bêjin ku zêdetir em viya pir ew dikin, em dikarin bêjin ku zibil e. Li Qersê zibilê ne berhev dikin wekî dinê jî yê ku berev dikin jî dibin ber taxekî vala dikin û wira depo dikin ev jî li pirsgirike mezin dertê tenduristiya xelkê û xwezayê xwe berê xiraw dike. Li ji bo ekolojî ku em dibêjin wira li sadece însan najin wira wê xwezayê de heywan hene wê xwezayê de li yanî ajala ajal hene ji wira em dibêjin tenduristike mezin dertê û der dorê li wira pir li. Mîkrop der dora da bela dibe. Ji bo wiya pirsgirkeke mezin jî ew e. Ya çaremîn çi ye? Belê, ya çaremîn jî hin zanin Qers li bajarekî qedîm e. Sed sala berê viya li planekî pir baş e. Li belkî hin zanin vira planekî wexta Urisa de li bira plansazîkî pir baş çêkirine ema kolanê wî li fire ne li cihê geran zêdetir fire ye ema îro em dibêjin zanin ku hema wisa maye û xirab ye. Wekî dinê dizanim 23 taxê Qersê hene. Van 23 taxan qedira heft hewa hela planekî îmarî çênekbûye. Wekî vira tiştekî mezin jî heye em dikarin ev pirsgirike van taxê heft heva zêdetir Kurdê me dijîn. Ê yanî em dikarin bêjin ku ev van taxa de ku ew ê dijîn tu carî ne ava bajêr ne birayê xwe re bêjim ne li kultura wî ya ne qet tiştî nikarin xizmet nabînin. Em dibînin karê we zehmet e, em ji we re serkeftinê dixwazin. Sax bî, spas dikim ji bo we hemî li temaşanên we re jî silav û rêz. Ev dem e, ev dema me ye, partî û hebûna me ye, riya azadiya me ye, berxwedan her doza me ye, riya azadiya me ye, berxwedan her doza me ye. Heval dibêjin ewa dibê ez ê ez ê qezemiş kim ewa dibê ez ê qezemiş kim. Asra qezemiş dikin jî qersa me tu nabe tiştekî. A rê dirba qersa me hînga ez hatime vê ro heta hatime vê yaşî vê eva yaşa derbas kiriye a rê derbe wê nerim bûne. A çi bûye divê em ê ha bikin em ê aha bikin miletê me qersê dixapîne. Miletê me ji qersê îna dike peyvan diçe divê de ê her tiştekî rim bikin. Tu tiştekî rind nekirin. Elka baxi xanê xadê soniyê çi dike? Em dibînin soqaqa se tijî dibin. Pey zara dikevin, pey mê çin mektebê pey wan dikevin. Zarê xelqê digirin. Ji em dibêjin jî dibêjin na tiştekî sa tune. Gişkî xwe vedişêrin, her tiştî vedişêrin me re nabêjin. Miletê me re jî dibêjin aha nave. Miletê me jî miletê Qersê gelek tirtisin. Tişkî nabêjin ya wan dibêjin. Em ji xwe re metelin kes pey me nayê. Aya Qersê isa em dibînin memleketê din êsa bûye riv bûye rê dirbê wan, şeherê wan, dikanê wan, îşyêrê wan. Yê me tiştek nabe. Yê me bo bo camiya çêdikin. Ji em dê çar car em ê bixebtin. Sigorta me çêkir, em bixebtin, em cîk da neçin. Nakin. Em dikin neke ya me nakin. A milet me peywan dişe, ev ka sonî sonî çi dibe? Ava Qersê tu têrê nake. Ava Qersê sibê ji saet deha datî, a saet dive yanzdehê ava Qersê Debirin ser me. Ser me debirin av nayê. Ger av dereng tê, divê av tune, av têrê nake. Wele me ter mane çi bikin nizan. Wele îşala Xadê çi xêr be Xadê wê bike. Em dibêjin ha Xadê çi xêr be Xadê. Îşala demê qezemiş ke. Em dê îşala bila dem qezemiş ke. Dema me ji qezemiş dike qayûma davêjinê. Hez nakin. Çima hez nakin? Dema me yanî ayrımcıqî naxê. Divê em hev re yek bin, hev re destek em qersa xwe rind kin. Qersa me bira vir da bê, şûnda neçe, diharin, em dikin nakin kes ya me nake. İnşallah dema me qezemiş ke. İnşallah, inşallah em hema dua dikin. Em inşallah dema me qezemiş ke, inşallah qersa me vê Pîslikê vê cadê van seya gişka xelas kin. Yani ava me nayênê kes temizliya me tune. Yani em mağdur in. Belediye Qersê jî ge hel dide ge hel nade. Yani kes me mêze nake. Yani em xwe ma pêxatî yaşamış dibin. Av av nayê xwarinê. Av em aretme taxmiş dikin. Em aretmî va Em çarşiyê dibin. Bira qez nav şehir de em bidona va dibin. Av jî nayê xwarin yanî. Ava depoyê şebeke tune. Temizliği tune. Em yani diyebilirim yani em xwe ew xwe va yani radibin rûdinî. Güca xwe va. Belediye meclisi tune navekê. MHP ara demê de. İnşallah gumana xadî yani demî herê. Ev xwe re me CHP ew ya adayı wî hinekî zayıf e. Yani boyuna zaten AK Parti daynenê vira boyuna dem qezemiş nekediye. Yani AK Parti dayna vê derê jî vira ra nedibû. Der, de, dernedixist. Boynayê MHP vira da MHP jî hinekî ew neke CHP jî uygun. Yani ev e normal e adayı normal e. İnşallah gumana xwe de dem Partî ve bibe. Gotiniya min ev e, ava Qersê tune. Ava Qersê kesilmiş diwe. Em söz radin şol hev digîn ne hev de heta em xew radin av tune. Êvarê em dun şolê xwe sözü em êvarê dikin wê avê va. Av nay, rê jî zaten erebe gihûr bûne. Rê diye tişte tune. Yani em nikarin rêya dûz da bigerin. Em pêya nikarin bigerin. Kuma erebê va. Gerçekten me erdê dikeve. Gotiniya min ev e yani hizmetekî rind Qersê de tune. Vê gavê em nabînin. Xwastina min dem e. Xwastina min dem e. İnşallah yê bê. İnşallah jî yê rind be her tiştê. Xwastina me ev e. Ev dem e, ev dema me ye, partî û hebûna me ye. Ev dem e, ev dema me ye, partî û hebûna me ye. Riya azadiya me ye, berxwedan her doza me ye. Riya Serî de riyê Qersê. Riyê Qersê kîjan belediye tê, xênc belediya me tînin biça beledî gişî riya de xerc dikin, rê jî çê nakin. Rê jî çê nakin. Rê tînin enî ça mer pêz xwe dike ya. Enî yêsa didine yandaşê xwe. Ew ana ema zirav hirdişînê eva jî memleketê zanî sar e. Zivistanê avê bûzê de git çatan buharê perin perçe dibe git çel kurt. Anika hûn bigerin kolonê Qersê, sokakê Qersê yê mehela git pêva çel kurt erebe nikarin herin. Git çel kurtin biçê gişkî vê xerc dikin rê jî çênakin. Riya gere ane gorî mevsîma Qersê ane gorî serma Qersê yan gere qalin bin yan temiz mehkem bikin paş çêkin. Ewna didin şîrketê yan daşê xwe perege diçin wê. Pirsgirêka duyemîn jî pirsgirêka çop e. Nika her derê gele ciya qutiyê çopa danenîne yek danîne jî gê qutiyê kevnin tînin çop pir dişînê eva kûçik wan çopa din bela dikin ew bela dikin çop zemanda hilnadin. Sibê dika tê her der tijî bela bûye çop an hilnadin. Gele miletê me soba vê dixe sergîna komirê wana dişewtîne gelek doğalgaz buha nikarin. Ew işte mêzekî her derê çopê xwe jî seran dera her der mehalê belga bûye axpîna dêwê pêz yani tê meriv dikevî bajêr te nizanî eva mehale bajar e bajar nîne yani gunda xerabtir e. Ya sisiya jî ew e kanalizasyon. Kanalizasyona gele ciya tune. Tu diçî hine mehala mêze dikî berderê mala kilûbe hene. Got carê şerekî de ew diçin ki herin mehalê çima dizivirin divê her berderê her mehalekê kilûbeke meriv beklemiş. Halbuki ewna ew altyapî tune diçin avê dersen lavaboya çê dikin. Lavabo çê dikin tu bihara nikarî bînayê derbas bî. Yêrekî kanalizasyon çê kirine eyn dîsa dane yandaşê xwe boriyê piçik avîtinê. Kêzinê piçik avîtinê ewna tixwarmiş dibin. Nika warin her mehala me sûbetanê riya diçe anî û yan bize kêleka yarê vira çûnê kêleka yarê rastî. Bihara Xwedê de wira kanalizasyon tixwarmiş be naynê çê nakin meriv nikare bîna wê derbas be here bê. Pirsgirêka avê. Nika avê sibê zika du saeta didin tê birînî. Yek jî berbeyêvarê saet pênca şeşe de tê hetanî saet deha yanzda. Eva ava jî nayê xwarinî. Welatî tînin bîdonê avê hil didin diçin kaniyakî berê wadê. Rûsa de, hedê Ermeniyan de hatibû Qersê, diçin wan kaniya de avê dadigirin, pehatî ew xwe ve tînin mala dixwin. Geleka jî yekî jî îmkanî hebin aritma avê çêkirine. Yanî Qers her derê tijî ava temiz e, em 24 saeta avê nabînin. Me av got, ya ji vira ava çemê Qersê he. Berê çemê Qersê bin qalê re derbas dibe. Ewa dera çemekî temîz bû. Ewan derana yêrakî meriv pîknîkê bike, Tirkî dibên pîknîk era ew bike. Ewa çemê berê temiz bû, mesî tê de hebûn, milet rû dinişt nika. Ewa ava her tişt lê girê dane bîn lê tê. Bihara were derbas nikar bînê de derbasî. Gorî min evê sêçimê gere Dem Partî hilde. Çima hilde? Çimkî ser an van pirsgirêka ancak Dem Partî çareser bike. Çimkî Dem Partî de vir tune, diz tune, talan tune, ran tune. Zaten boyna wî Dem Partî anîn qayim avtine ser. Zaten normalden qayim partiyê din jî gerçi da wana qayim xerabtir kir. Yani wana çi çareserî nîne. An çareserî bike Dem Partî bike. Xortê ciwan rab ser xwe ev dem dema min û te Keça hêja rab ser xwe ev dem dema min û te Ev dan reha dilê me em bicê Sirê Qersê yani zêde ne hani aliyê cotkariyê de aliyê heywancilixê de bajarekî yani 80% cotkarî û heywancilixê ve karê xwe domîne. Yek ji bajarekî xizan e yani yek gunda rewşê wan baş in koçber bûne bajêr. Vî alî de ne aliyê cotkariyê de karek heye em bêjin yani teşvîqek heye. Ne ji aliyê heywancilixê de yani meriv çawa bêje diyelim îro goştê yani kîloya goşt diyelim tişî qesabê 4 milyoniye. Ama gundik heywanê xwe tîne meydanê kîlo ya sê deha dikirin. Yek ya dinê mesela gele sala vê derê quraq diçe yani aliyê baranê de şilik kêm dibare. İnsan nikarin cotkariya xwe erdê xwe biçinin rastî. Vê alî de jî mesela alîkariyek tene gundiya re. Yani nava bajê de merbêje ez xwe esnafim zaten. Yani esnafê çûçik vê derê pir zehmet dikişîne. Yani vira ciyên wek bîmê ayû birê şokê yan mağazê kinca wek esîvakî falan. Perê ve derê çe derva mesela van ciyê mezin de. Esnafê çûkanî nikarin vergî xwe bidin. Yani ez yek wana me. Nikarin perê ciranê xwe bidin, avê xwe bidin. Bajê de pirsgirêka avê heye mesela. Yani sibê zû em tênê heta niha av tê. Êvarê pênca şûn de avê vedikin. Yani ew ji têra tiştekî nake rastî yani meriv nikare tu debarek bike. Mevçe kaniya avê tîne. Wek dinê bajar zaten rewşa wê diyar e. Yani dive meha danzda yani yani dawiya salê hine rêmê dixwazin çêkin ew cemed e sermaye. Yani rê tinin, qaldirim tinin. Yani rastî me pirsgirêkê Qersê çawa bêje yani yek kêm bimîne yani Qers bajarekî bêxayê me dikare bêje. Yani dema hilbijartin tê tê bîra hemû partiyan rastî. Ama dema hilbijartin qede ev bajara pênc sala tê bîrakirinê. Çünkü bajarê herî dûr e, bajarê herî herî çûçik e. Yani yaliyê çandê de pirsgirêk hene. Turizmê de turizm turizm heye ama yani teşvik dinin. Pirsgirêkek mezin mesela diyelim ev bajara bajarekî yani tê de kar ketkar pirin mesela inşaatçı pirin. Viraj demsal dixewtin yani baharê viraj şeş meha zivistanê em dibin çile. Şeş meha baharê. Sedî belkî sî yani civan angoya işçi şeş meha naxewtin malê xwe dane yan qawa dane yan kolana dane yani pirsgirêkê van van vê kesimê jî yani yani Qers aliyê û bajarekî me dikare bêje jimara Kurda lê zêde ye. Ama me dikare bêje kîjan partiyê yani giranî yani diyalogê wan kîjan partiyê pir xurt mesela me dikare bêje. Yani heman alî de pirsgirêkên heman partiyê hene yani kêmasî heman partiyê hene yani belkî wek rexnekê ye aslında heman partî hilbijartin tê nêzîkî nêzîkî gel dibin gel dipirsin yani vira navbera MHP demê de derbas bûye ama pratîkeke demê vira çêbû mesela alî Berecedîxê de. Yani me dikare bêje tiştê tiştê baş dixwastin bikin mesela hani projeyê wan hebûn. Ama lê belê nebû kayim dane serî. Ez bawerim careke dinê yani demê sevê bajarî hilde. Ama divê ewna ji mesela yani wek demê nêzîkî civakê nebin, nêzîkî esnafa nebin, işçiya nebin. Heman demê pirsgirêkê civakê bîra nekin. Wisa bikin yê yê domdarî be yani yê yê dirêj be siyaseta wana. Ama wek siyasetekî gelemperî bikin, siyasetên wek partî dibikin, emrê wan êş kêm be. Yani burada kêmasiyeke partiya demê jî. Yani min sêr da ji got mesela pirsgirêkê vî bajarî pir in. Yani yaliyê vî bajarî kes naçe tiyatroyê, kes naçe sînemayê. Yaliyê xandinê de Mev dikare bêje belkî sedî not neh siyasetmedê vî gelî belkî pirtûkekê yan rojnameyekê naxwînin. Wisa rojane siyasetê meşandinê ser şexsa take kesî. Ê pirsgirêkên civakê jî yanî nikarin çareser bikin rastî. Yanî we de kêmasiye. Gotina be pirsgirêk çareser nabin. Em ji bawer in hilbijartineke başê derbas be. Em dixwazin dem bê serî tabî. Vî bajarî re xizmetê bikin, vê civakî bîra nekin, kolana bîra nekin, rêyên mehela bîra nekin. Ev dem e, ev dema me ye, partî û hebûna me ye. Ev dem e, ev dema me ye, partî û hebûna me ye. Riya azadiya me ye, berxwedan her doza me ye. Riya azadiya me ye, berxwedan her doza me ye. Enflasyonekî pir mezin heye merî bêje. Yani enflasyonekî sewarekî yani ser gel jî artık gel jî wara bûyî kî aciz bûye. Yani serviya gel yani êvarê radikeve radizê suê rawe baweriya wan tiştekî xaş bibe tiştekî baş bibe a baweriyan ser gel nemaye. İşte roj roj roja xwe derbas dikin em wisa bêjin. Navbera me de em wisa bêjin Qersê de yani gorî Qersê gorî Qersê ekonomiya Qersê daha jî ketî yani. Mesele hilbijartin heye hilbijartinê de jî 31 Adarê ye. Hemû ser wî ekonomî ser ew da ser ew xwe da ev dikin. Em duya bêjin mesele Qersê de pirsgirêk gelek e. Mesela berf îsa gelek pir nebarî. Pir bibariye me gelek zehmetî bikişanda. Her de esnaf berderê xwe paqiş dike. Kesekî em bêjin belediyê de yek bê paqiş bike yek vira dozerekî bê tune yani. Pirsgirêkek pir mezin e. Wan rojana berfek pir barî mesele vira wara bû bûz bû. Hemû müşterî me berderî diket. Mesela çend cinarê me me hemû destê xwe da işte meri işte em bêjin geziyê me xwe paqiş kir. Hetanî ew hewa germ bû tav lêketê xwe tavê razî be ew heland. Yani Qersê de her tişt pirsgirêk e. Em bêjin av Rewşa avê jî av hetanî saet danzdeh gelek mehele da, gelek mehele da hetanî danzdeh yanzdeh da av diqede. Av nayê. Av hetanî pêncê êvarê saet pêncê êvarê av dest pê dikî. Gelek ciya da kanalizasyon tixanmasê heye. Mesela em xwe bînê de disekinin heftekî carê kanalizasyon me tixanmiş dibe. Em belediye digerin, belediye Ciyaza wî tune. Yani Qersê de pirsgirêk hem gala ekonomî em bêjin hem Qersê de tiştek ji we re heye yani ax yani em ax axakî Qersê pir xweş e feqet wî em wiya nikarin pêş xistin yani em bêjin axa Qersê işte hewa wî ewa wî xweş e feqet Sistemê xwe re çûkmiş ser qeseyekî em bêjin işte av işte rê çöp her de qirêj yani. Wele hilbijartinê de em bawerî dikin yani vî gavî pêş dikeve Dem Partî. Pêş e, Dem Partî pêş e, gelekî jî rind e. Yanî vî gavî Dem Partî de heyî pê wî MHP bêkî here. Ama MHP yani sê çar ciya de ew kir. Mesela MHP dûrokê de berî MHP Qers zaten Qers ewa Qersê ev roja Qersê hatî vîk dengasê gi MHP kiriye. Meke dûrokê de heta noka MHP AK Partî îktîdara wan muhalefeta wan Qers aha xerab kirin. Qers xerab kirin. Yani Qers sanki bêxayî min teze got yani mesele Qersê de eger muhalefetekî temiz paqij bêse wele bike ama eger Qersê de tiştekî xaş bike se ew jî Dem Partî bike. Xêncî Dem Partiyê de em bêjin de îktîdar ve MHP ve CHP ve yê dinê ve qet tiştekî nikare çê bike. Çünkü çima em bêjin Dem Partî boy gel dixewite yani. Dem Partî gorî xwe na boy gel gel gerekî wiya belediye de gel disekine. Gel her komisyonekî mehelekî komisyon çê bibe her mehelê de komisyon xwe xwe ava dike wira kêmasî çê wise av wise işte rê wise ew komisyona zaten xwe xwe belediyeyê de çê dike. Dem Partî çanda wî eva ye. Pêşkêşî jî eva ye. Em bo wê de jî baweriya dikin ki baweriya min jî ew e Dem Partî bê Qers bêkî paqij bibe Qers bibe Qers. Ev dema me ye partî û hebûna me ye riya azadiya me ye.